Ji bernameyê gundê me Silabûrê temaşevanên hêja. Hefta borî mebesa hin taybetmendiyên navçeya Qilabana Şirnexê ji were kiribûn. Em ê di vê beşê de jî besa hin taybetmendiyên navçeya Qilabanê bikin. Çemê Hîzil ango ava Hêzil yek ji şaxê çemê Dîcleyê ku di herike çemê Xaburê. Jêderka çemê Hîzil li çiyayên Botanê ji başûrê Sêrtê û bakurê Şirnexê dertê. Hema tevahiya çem di nav sînorê Şirnexê de derbas dibe. Çemê Hîzilê ku ji herêma Xezxêrê dertê li gundê Osiyanê Xezxêrê bi navê çemê Avgarî re dibe yek, çemê Behran û çemê Havan ên başûrê Sêrtê jî dibin yek û tevlî Hîzilê dibin. Ev çemê hêjayî behsê di ber çiyayê Xamtûr de diherike û li biniya deşta Sîndiya li Tixûbê başûr tevlî ava Xaburê dibe. Dirêjiya çem 67 kilometre ye. Li ser çemê Hîzil li sînorê başûr bendavekî hatiye çêkirin. Jêra bendava Slopyayê tê gotin. Di nav sînorê Qilabanê de gelek çiya û tepik hene. Kelhamemê, Heftanîn, Xamtûr, Kaşê, Kengîr, Elîbek, Kiror, Tenûn, Qitir, çiyayê Reş, çiyayê Gunxerçê, çiyayê Pincar û rêzeçiyayên Xankê. Li ser ava çemê Hîlalê pireyekî dîrokiya bi navê Prospî heye. Li ser çemê Bejûhê 5 hev golcik hatine çêkirin. Ev golcik li nêzî gundên Robozik, Kiror û Zeviyan, Nêrweh û Şûyêt, Ziravik, Kalik û Kadûn, Şêxan û Delekan in. Li herêma gundê Bejûh daristana darên mazî heye. Dêra Mîr, ango Cençekîr, Dêra Şî, Dêra Geramon û Dêra Şileymunê çar heb dêrên dîrokî û kevnar li Qilabanê hene. Prospî ango Praspî li gundê Hîlalê ye. Di derbarê dîroka wê de çavkaniyên zelal tune ne. Bi çêkirina bendavê ra dibin avê de maye. Pire ji rojilat ber bi rojavayî ve dirêj dibe. Pire 11 metre û 20 santîm kemer, 4 metre û nîv vekirî û 5 metre bilind e. Kemerên wê ji kevirên kirsiyên birîn, qismên din bi kevirên kavil hatine çêkirin. Gundê Şî gundê Keldaniyan e. Li gund dêreke kevnar heye. Gund bi mîmariya xaniyên xwe û ava xwe ya dike xweşexweş zindîbûyîna xwe diparêze. Keldaniyên vê derê di sala 1984 da ji ber zilm û zorê koçî Iraqê û Ewropayê kirin. Piştî salekî şûn da niştecîhên li gund hatin bicîkirin bi keldaniyan re bûne mehkemedar. Pişt ra niştecîhên gund dêra li gund wergerandin mizgeftê. Piştî salên nodî gund carekê din hat valakirin. Gundê Mijîn gundekî kevnar û dîrokî ye. Navê xwe ji mij û dûmanê digire. Di dema Ermenan da ji gund ra Mijdîn gotine. Gund li nîhalekî pir kûr hatiye avakirin. Çar aliyê gund weke parêzgeha Dêrsimê bi çiyayan pêçandiye. Li rojhilatê Mijînê çiyayê Kelamemê, li bakur Vankêriyan, li rojava gundê Hîlal hene. Zozanên warê sorik di nav sînorê gund de ye. Çiyayê Sorê dikeve başûrê gund. Di heman demê de ji ev çiyara deriyê Tavê û deriyê Kerkolê jî tê gotin. Gund berê ji du taxan pêk dihat. Taxa Şêxan û taxa Cidan. Di heman demê de ev her du tax ne ji heman mezhebî bûn. Taxekî Xristiyan, taxekî Misilman bû. Ev jî dide nîşan ku li ser axa me timî jiyana hevpar hebûye û ew ê hebe jî. Jêderka ava Mijînê ji bin zinareke asê yê çiyayê Kelamemê dertê. Navê vê derê jî Dolga Kiçik an jî Lota Kerengan tê gotin. Xwecihiyên Mijînê ji bo ev rûberoka mijara pêbezkirinê Romijîn dibêjin. Zozanên warê sorik mêrga mezin hemî ji giredayî Kelamemê ne. Li gundê Ripîn muzexaneya etnografîkê ya Aydê Berhevkar Seyda Goyan heye. Di muzexaneyê de kel û pelên sed salan ên li quncikên veşartî mayî ji aliyê Seyda Goyan ve hatiye bicîkirin. Muzexane yekemîn muzexaneya etnografîkê ya ku li Bakurê Kurdistanê bi destê Kurdekî hatiye vekirin. Gundê Hîlalê gundekî kevin û dîrokî ye. Xwecihiyên ewilî yên gund Xristiyan in. Gund niha xirabe ye. Çemê Hîlalê navê xwe ji navê gund digire. Alamon navê xwe ji ala rengîn digire.
گوند لهره ما زاپیه. به همان ناوی گوندکی لجولمرگ جی هیه. د بریارنامه سال 1942 ده لنافچه الکی که ویدم سر جولمرگ بو لهره ما کاشوری ناحیه زاپی هات آوا کرن. ویدم ناوند گوند آلامان بو. گونده کو به ناحیه و هاتن گرداین اف بون. آشوت، آروش، آلامون، گراموس، شورزان و خانکی. گونده شریش بکوکا ناوی خواه شره. ناوی خواه جدنگی آوه دگره. بازیان ناوی خواه جناوی تیره باز دگره. مرگه دواتیا مرگه دایه. گراموس ناوی خواه جناوی موسا دگره. گونده نره ناوی خواه جنیر دگره. شوید ناوی خوش گیاه برچمان دگره. دناو گنده قلابانه دا گنده هری بیش و علم گنده روبوزک آنگو بناوی خواه نافدار روبوزکیه. ده 28 ماه کانونه یا سال 2011 دا پشتی لدار خستنا جوینا لجنه اولکاریا نتوی 35 خورتن شمشاد این گنده روبوزکی جعالی بالافرین ارتشا ترکیه و لهرما نابرا قلابان و زاخوی هاتن قتل کرن. اف بویر به سالان جعالی پارتی و ریخستنین سیاسی و سازین سویل و هات شوپاندن. لیسات حیف و مخابن وکه گلک دوسیان ایشیین لولات ما اوجی درفان دا هاتن ورنا کرن. دنگ بیش براهیم پیرکی جبو بیرانینا 35 خورتن دوی ایرشه دا هاتن قتل کرن کلامه کی بناوی روبوزکی چکر. بشکه پجوگ بجی ام بدنگ و آوازا براهیم پیرکی کاس اکی لبه کلامه گوداری بکن و لبر بیرانی نامان ریز بکن. 28 کانون الهرما بوتانی گنده روبوز که 34 خورت نازک و جوان ام بگل توپ و تیارا بسر هفضاد قلبینه نکی زارو که 12 سالینه نکی زاوه سالینه نکی جوانی شانینه القانو هوالو گری خزید نافدا خونده واننده تبگو اندینه بله تماشاوان هجا تایبەتمەندیان لەسەر خاکە قلابانێ ئەف بوون. ئەمێ حەول بدن هەفتەیە بێ بداناسینە ناوچەیەکی دن ببن میوانێ ماڵەوە. هەتانی وێ دەمێ ها ئیشخۆیا بن. دەم باش.